Bînerên hêja careke dîtir em hatin xizmeta hewe di beşê duê de ji vê dîdarê digel her du berêzan helbestvanê hêja Demhat Nûrî Evdal û kak Bêkes Nûrî Evdal ew jî muzîkjen û talibê diktorayê di warê muzîkê de. Mamosta ez hez dikim ji te dest pê bikim vê carê. Ango tu nûke diktorayê nama diktorayê çê dike di muzîkê de ne? Belê ez xwendkarê diktora me di perwerda hunerê muzîkê de. Hêjta ji bo nama min ve salek ku ez dest bi nama nivîsînê dikem ya diktorayê. Mamosta tu çawa vêca têkeliyê digel ekad muzîk wek akademiyet û dengbêjî û filiklor yanî her du çawa li dev te kom dibin? Me arîşeka geleka mezin heye di vî biyavê hunerê muzîkê de heta nûke ew tiştê berdest me nebûye. Dişên bêjin piştî sala 2006 heftê ku Peymangeha Hunerên Ciwan sala 91ê de vebû piştî hingê Kulîja Hunerên Ciwan vebû. Li vêrê de pêdiviya her tiştek kefte ber behs û vekolînan heta ku mirov dikeve tendek derencamê rasteqîne. Ema pêdiviya ferek ku ev vekolîne bihêne kirin carê berî her tiştekî em formêt muzîka kurdî jê cuda kein. Formêt muzîka kurdî li her arîşa here mezin jî di Kurdistanê de çar parçe ye. Li her deverekê jî de û li gelek bajêrê de formeke muzîkê heye. Û li her deverekê jî de filiklorê girêdayî xwe heye, dibine hindek staylê cuda cuda, formên cuda cuda. Eva ku ez niha nûke bêjim şêm ser behs kem çawa ku muzîk û filiklor û dengbêjî pêk ve têde girêdan, bi rastî jî gelek tişt hebûye kes bi xwedî jê nederkeftiye li vêrê. Bo nimûne dengbêjî eger em berê xwe bideyne ber wekî rapê tête gotin ev roke ew rape ji bo welatê mîna Emrîka hatiye hejmartin ku ev rapa henê ji wa hatiye afirandin. Ema di resen de kem bêyên koka wa bixebitîn berê xwe bideyne vekolîne li ser kên dê bînin Ku bi tune ger em ritmekî bi danîne gel de berî 200 û 300 sal û belke pitir jî ev rapa hatiye gotin ji layê dengbêjiyê ve. Ev ji layê eger em bên bi akademî di layê muzîkê de bibînin. Dihên ev ê dîtir li welatê Nemsan, welatê Fransa, Îtalya gelek dehwat û dîlanê to hebûyne ev stranê folklorî ev ê tê de hatîne gotin di muzîka klasîk de berî 500 sala, 600 sala bi karî nayne. Ritmê cuda cuda bi karî nayne kirîne çar parçe, her parçekê navekê taybet ji bo hebûye. Bi mixabinî ve jî di va stranê folklorî de heta niha kes çi pisporekî wesayê şahreza nebûye li Kurdistanê bi giştî ku bişêtin va formê di muzîkê jêk cuda ket, dehwatê di kurdî jêk cuda ket, her êk ritmeke, her êk naverokeka şi'rî ya de girtiye, babetekî hatiye gotin. Çi tiştek nemaye ku stran ser nehatibî tek gotin. Ev jî pêdivî vekolîne ku em şên heta bigehîne hinde derencamê rasteqîne ku bi kîrtir behs jê dike. Ez dibêjim mamosta yanî heta demekî dirêj Kurda ji bilî dehol û zirna yan jî bilorê çi aletê dîtir bi kar nayîne. Yanî wekî qanûnê, udê yan jî kemanê ev e yanî bo çi zivirî tê yanî ev e yanî ev e çi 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 muşkilê hebû dev Kurda heta wisa dikir? Hindî ku min li bîr e ku dema ez têm dîroka muzîka kurdî jî dixwînim dibînim ku em wek netewa kurd bin desthilata zilhêzê di biyanî ve bûyne. Em neşiyayîne xwe perwerda xwe xwe ava bikin. Yanî dibêjim bajêrekê bo nimûne mîna Duhokê de di salê di hefteya de di heşteya de pitiriya wan kesên kurd ji evendiyan di yavê muzîkê de kar bikin berev Bexda bi rê ketîne an berev welatekê biyanî bi rê ketiye di vî wî demî de derencam de çi çi peyda bûye bûye ku Hinde ciha de giringî bi muzîka kurdî hatiye danan, filiklor wek harmonî dane, storeke kamil bo dane, ritmê wê dane. Bes bi tiriya cara jî dê bînî ku kartêkirina muzîka biyanî bi tiriya li ser muzîka kurdî hebûye, heta tevlike jî de dê bînin ku bi rêjeka geleka zor xelkî bi giştî ev mefhûm, têgehê rewşenbîriya muzîkê li dev nîne û rewşenbîriya muzîkê li dev nîne. Heta niha nizanin muzîka kurdî kîşke, muzîka erebês kîşke, tirko kîşke, sanat muzîk kîşke, farisî kîşke ya li ber berze bû. Yanî me nebûyne ku ew saziyê di giringiyê di vî piyavê bi dengê muzîka kurdî li ber hindê jî eger em xwe xwe ava nekeyn, perwerde nekeyn. Zankoyê me nebûyne sala 91ê bajêrekekî dokê şinî zankoya vebûy. Sala 91ê şinî peymangeha hunerên ciwana vebûy. Wî demî de hemiye te li Duhokê geriya va çêdibî tu şiya ve çar jenyara bî. Belê te birketa piştî ew rêx xweş bûyîn û vebûy otomatîkî em şên pitir giringiyê muzîka xwe Kurdî bidin. Belê. Mamosta Demhat em dihêne ba te. Yanî te te wekî şair te noke komeka helbestan jî te çap kiriye. Ez hez dikim em hinekî behsê vê pertûkê bikin. Ka yanî te çi tê de nivîsiye û te çi şiir tê de nivîsandîne. Ya giringtir bo min ji berî em biçin behsê bikin. Ez hez dikim behsê stirankî, stiran û muzîk û îqa. Ev her sê wek dibêjin sê goşa heye. Çi xalên ciyawaz hene û çi xalên hevbeş hene di navbera van de? Belê. Ev sê goşa hene te behs jê kirî wekû helbest û muzîk û em bêjîn deng. Belê. Ev her sê bi dîtina min di qalbekî de ne, di yek ruh de dişên afirandinê bikin, temamkerê di êk û du ne. Lê ema heke em bihên berê xwe deyne evê helbesta henê cêwaziya wê bi helbesta dî re gelek heye tebîî. Çimku eve mirovî sansor diketin, eve li gorî hindek ritma tête kêş û serwaya tête nivîsîn. Ev kêş û serwaya tenê meselen çar birge ye, şeş birge ye, heşt birge ye, 12 birge ye. Bi vî rengî tête nivîsîn. Meselen eger em behsê ew erûzên erebî bikin bes kêşek hebû, bes bi rengekî dinivîsî. Lê niha di heman dem jî de çi tiştekê sansorkirî nemaye. Yanî teqrîben Em bêjîn helbesta stranê jî ya hemî biyava derbas diketin û her kesekê weko xwe dinivîsîtin. Bes pitir girêdan vêrê bo awazdanerî dibînîtin. Heke awazdaner bi dîtina min şareza bîtin, xwedî serbor bîtin, ew helbesta henê kartêkirinê ji hest û nestê wî biketin. Ez bawer dikem inspirationek wesa wê li def wî çê bibîtin ku bişêtin evê helbesta henê xwedî biderkevîtin. Ev sê goşa henê temam bibîtin û bibîte berhemek xizmet jê bihêne kirin. Baş em behsê vî berhemî bikin hinekî ew pertoka te ya ya yekem e? Ya ya nexrî ye belê ya yekem e. Te çawa ka me hinekî behsê bikin. Belê ka carê em bo çi ez bo çi dinivîsim. Em ê li vêrê dest pê bikin behsa pertoka xwe bikin mamosta. Nivîsîn bo min po pitir girêdayî zewqî ye, xweşiyê ye. Ka hestêt min heş çi dikin, ez derbirînê şêm çi bikim. Min tewerê helbesta strana hilbijart. Meselen em bêjîn dê gelek janrên edebî hene. Lê min janrên helbestên strana hilbijart ji ber ku pitir ji bo zewqî ye, xweşiyê ye. Wexta dibine stran ez xweşiyê îstîmtaê jê dibînim. Ji ber hindî ev êkê ji we eger a bo ku di kevin de min hez kir ez helbesta stranê binivîsim ya rast. Lê ev helbest, ev pertûka min ya nexrî li jêr navê li benda kulîlka dawiyê ye. Min di gelek tewerên cuda cuda de helbest nivîsandîne. Em bêjîn bigire ji tewerê siyasî, civakî, dildarî, girêdayî havîbûnê, ev qedera havîbûnê, girêdayî pîroziya eşqa de ye. Di va tewerê cuda cuda de min nivîsîne. Min wesa hizir kir ev helbestê tenê backgroundê jiyana min nîgar dikin, yanî yê şînî û şadiyet min, jiyana min wêne dikin. Ji ber vê yekê jî min xwest ez ev hindek helbestê hilbijartî bûn me xwest ji bo vê qonaxê belave bikin. Mamosta yanî bara bitir wekî boçûna cenabê te yanî têkistê strankî yanî li ser çi bineret tê avakirin? Madda wê ya xam çi ye? Têkistê strankî bi dîtina min di rêza êkê de tu dê hêy têkistê nivîsî paşan stranê nivîsî. Min mebest ji vê rê çi ye? Wexta tu têyî têkistê dinivîsî, tu dihêy wênekî bû nîgar key. Ev têkista henê bi hinde birgeya û babet tewerê wê jî ev e bîtin. Çi civakî bî, siyasî bî, dildarî bî, tune heta dîmayê. Tu dihêy li ser kêşeyekê û wezn û qafiyekê nivîsî. Gelek cara ez têkistê wexta dinivîsim digel muzîqekê dinivîsim, ew muzîka henê ya tête jenîn ku kartêkirinê li hestê min biketin. Ez bi xwe pitir helbesta stranê bo zewqê dinivîsim. Ev helbesta heya stranê wexta dibîte stran ez xwe tê de dibînim û ez Te hindek ji va helbesta bûne stran? Hindek ji van helbestayê dibîne stran û ez bawer im piştî ku çap jî bîr me li destpêka sala nû ya 2020 ê de çap kiribû, ez bawer dikim hinek helbestê dî jî di rêzê de ne ku bibine Bo kê te, kê kê stranê te gotine yan jî şerê te? Stranê min Yalmaz Ayin yê gotî. Yekbûnê gotîn, Nûjdar Mihemed Tahir yek ji wan a gotiye, Bo war productionanî min gelek vê dîmayê piştî min çap kirî min belave min hinartîne ew jî ewana hindek ji wan helbesta hilbijartîne. Lê piraniya helbestêd min yê di vêrê de bira bira bêkesî awaz jê danayne. Ew sirûdekî ji wan a belê sirûdek ji wan a bû Em çend gulê bin? Parçekî ji wê sirûdê behsê dike. Welat vînin rojê. Ez hawkariya te bikim. Te dît bikim? 48 bine. Ev sirûda welat bînin welatê rojê wîstavala wîstêgiya peywengehên hunerên ciwan ji layê xwendkarên beşê muzîkê ve hatiye gotin. Ji layê min ve awaza wê dabeşkirina muzîkê hatibû danan. Berxwedana Kardoxî û Lolî û Mîtanyan ber bi dengê serdar û serok û rêberan. Îhsan Nûrî Paşa û Binemala Bedirxan. Tu û kak Demhat wekî du bira hûn çawa pêk dikin? Berî her tiştekî em biray ne. Ya duwem. Helbesta min di muzîkê de, muzîkê û helbestê de. Dema ku li Ewropayê ez li Duhokê bûm, ez xwendkar bûm Peyvangeha Hunerên Ciwan. Wekî dibêjin tiştek xwezayî, mirovî bexşî ye ku ew Şiyane dayne min ku bişên awazê, karê awazdananê bikin. Gele cara pêdivî helbesta bûyî me çêdibîtin ev helbesta ku gelek cara min xwastiye ji gelek helbestvana hindek şi'rê gelek sakar û basît bûn ku min bi xwe jî destê nivîsîna wê şi'rê hebûye ku ez binivîsim. Tu tu cara mucamela wî naket? Gelek helbestan de bo nimûne dema ez awazê bo didanim cumleka şi'rî ji bo min ya xweş nîne yan ji bo awazê ya xweş nîne. Ez dibêjim eger destgîrî bîtin ez çêm guhartinê jî tê de bikem. Ego şiyanê di me hebin ego ez neşêm jî ez dibêjim şi'ra te tu azad î bes vî rengî min divêtin bihête nivîsîn. Vî rengî de min gelek care ew pirsyare araste kirî. Hûn exeweyên Rehebanî bîra min tînin. Exeweyên Rehebanî, Asya Rehebanî wê bîra. Seyda hûn yanî ji bilî ji bilî muzîkê û ji bilî şi'rê yanî wek dibêjin çi xalên hevbeş hene navbera we de wek du kesayetî? Biratiyê dane alekî. Belê em pestê dixwest bînim gele nêzîkê yekên. Me got muzîke û helbest du ruh in di qalbekî de. Ji ber vê yekê ew bi hestê xwe yê di awazdanînê û ez jî bi gotara xwe ya helbestî yê di nêzîkê yek û du de em xwe têk û du de dibînîn. Bes behsa wê yekê kir eger tiştekî bi ser rêk nehên ser helbestekê taban ev azadiya temam heye çimku ew kak Bêkes xwe jî helbest helbest nivîsanî dîne û hene jî belê e ji ber vê yekê yê azad e yanî her milheqek kêş û ser weka hebîtin bigorîtin ew mafê azadî min daye çimku awazdaner gelek helbestê dixwînît û gelek vê de çîtin bi taybetî bo gotinê jî pêwîst e ya Ev kêş û ser wa wê wa dirist bî ji ber hindê ew azadiya hene. Tu çend wastît heta tu awazekî çêdiket mamoste? Yani tu çend çend qonaxa re derbas dibî? Yani ya ji hemiya giringtir ya pêdiviya ku helbest hebîtin eva ku mirov jê hez diketin. Hinde cara hey helbest dişên bêjme te çêdibîtin di rojekê de mirov di mahek dînîtin awaza be. Hindek helbest jî hene tu jê hez dike bes gele awaza jî dê bo danî, gele cumleyê muzîkê jî risteyê muzîkê dê bo danî dilê mirovî dernakevît. Hindekî ji wan çêdibît eva saleke jî li ber destê min di mahîk neyênayîne. Hindek ji wan jî te hindî di şevekê de, di rojekê de, di demjimêrekê de bi di mahîk bihêtin. Yanî ku ez biryarê li ser wê çendê bikem ma wê hindê de dê xilas kem ez neşêm wê biryarê bidim. We çend karê hevbeş hev re kirîne? Yanî wekî kasêt yan jî we stranê tomar kirî tiştekî wisa heye bi hev re? Ne me ev tiştê wisa nekiriye mamosta. Me nebiye îcar. We li ber ev bikin. Me carê çi biryar nedayne rastî. Em zêde çawa bêjim em maleka zêde hunerî nînin me stran negotîne. Bes hemû bêkes xwe tê de dibînîtin carna. Seyda ez hez dikim behsê dîroka şi'ra strankî bikim. Yanî her ji şi'ra Aristo ta romansiyetê li Ewropa û heta heta va salên nêzîkî yanî. Strankî yan jî şi'ra strankî heta çi radê ya resen e nav Kurda de ya esîl e? Belê. Dîroka helbesta stranî ez gelek jê dera geriyam bi min wesa diyar bû ku koka wê bo Sînê vedigerêtin. Lê dîv de hatiye em bêjîn gehaye Romanê û Yûnanê û Erûza Erebî û heta hatî gehiştiye Xanî û Cizîrî û Feqîye Teyran û ev ca ji verêja wa gehiştiye me li vêrê. Lê helbesta stranê bi xwe girêdayî pirsa dîmayê çi bû mamosta? Ango meselen Kurda reseniyetiya Kurda bo stranê yan jî şi'ra strankî di nav Kurdan de heta çi radeyê ya resen e yanî heta çi radeyê ya esîl e yanî. Ya resen e çimku Kurda xwe dikevin de di nava helbestê de dîtiye, di nava stranê de dîtiye. Di qad û xebatê di xwe de li hember dijminî berdewam sirûd û neşîdê di xwe gotîne. Mef mînake hene yanî şer û berxwedaniyê di miletê Kurd gel dijminî de. Lê resenatiya xwe heye. Me ji aliyê Em bêjîn yê akademî jî gelek pertûkêt wekî Cizîrî û Xanî û Feqîyê Teyran hene ku evroke mezintirîn merîfe jê tête welgirtin û pêwîstî dîtina min di paşerojê de pêwîstî pitir serrawistiyanê ne û pitir analayzkirinê ne ve zêdebarî wê yekê ku Cîhan Perwêz şirovekirina ve helbestê tenê kiriye. Tehsîn Îbrahîm Doskî dîsanê pertûkêt Cizîrî analayz kirîne lê ez dibînim pitir pêwîstî pê êkê li ser rawestên çimku xizîneka geleka mezin a wêjeyî ye û pêwîst e em hemî jî merîfa xwe wekû mîtotek ji wan a welbigirên. Mamosta Bêkes. Wextê tu hez diket sibahiya yan jî mesela her wextekî te bivê tu guh parçeka muzîkê bî. Tu berê xwe bideye çi, tu kî ve çi, tu çiye fliklor yan jî tu têye modern? Ez pêdivî guhdana her du terzan. Di dema xwe ya hey ez guhdariya klasîka muzîkê dikim ya rojavayê. Ew deme heye ji bo hindek muzîkê. Muzîka Hindî, Farisî, Sînî, Erebî dema wê jî me heye. Zêdebarî wê ya ku ez pêtir ya hemiya wextê xwe demê ez guhdariya muzîka muzîk û strana kurdî dikem. Bigire ji Karabatê Xecoyî, Hesenê Cizîrî, Mihemed Arifê Cizîrî, pitir ya wan a hunermendê ermen Aram Tîgran. Niha min hindek stran înayne nêzîk û 980 stranê ne hemiyet radyoya Ermînya Yêrîvanê belê hemî li ber destên min in. Guhdariyê dikem berdewam guhdariyê dikem. Mamosta tu yanî wekî bo çon ya jî komênt ji tembûra Mihemed Arifê Cezîrî heta kemana Dilşad Seîdî. Yanî tu nabînî wek dibêjin bonekî şase yan jî mesafeteke gelek hebû heta Kurda şinî ketine ser xetê û aşnayê muzîkê bûn wekî akademiyet. Belê bêguman ji ber ku hunermend Mihemed Arifê Cizîrî bi hawî, semaî, guhdanê fêrî jenîna tembûrê bûye, çi mamosta nebûyîne. Gel vê çendê jî da xwendkar jî li ber destê hunermend Mihemed Arifê Cizîrî rabûyîne wekî dibêjin hunermend Îsa Berwarî ku Ji xwendkarê wî bûye ew fêrî tembûra xwe kiriye. Bes dîsa jî ne bi rengekî akademî yanî ku tu bêjî van kesa belke navê tûnê di muzîkê jî nezanibîtin. Her ew strana hatiye ku ho bi rengekî wekî wî viya bi islûbê xwe bi şêwazê xwe yê taybet ya jenî. Piştî wî demî de vêca di salê di 75 76ê de mamosta Dilşad Mihemed Seîd û Şêrzad Mihemed Seîd û gelek xwendkarê di vî demê de bere Bexda prekeftin û xwendina muzîkê li Peymanga Hunerên Ciwan di wî demê de jî şiyan berpên xwe bibînin bi zîrekiya xwe, bi notên muzîkê, bi akademiya muzîkê di wî demê jî de tîpa Dihok hate damezrandin, tîpa Êzgê dengê kurdî li Bexda li ser destê mamosta Şêrzad Mihemed Seîd û Dilşad Mihemed Seîd hate damezrandin bi şêwazekî gelekî akademî di Gelek festîvala da li seranserê Iraqê û welatên Erebî de mubare beşdar bûn û xelatên gelek mezin ve vegerên. Wê rê de ku ez bêjim behs tîpa Duhokê ya kevin dikem ya salet heştê ya de, salet heftê û heştê ya de û heta 88 de dê bînî ku koroyekê kamil, skorekê kamil yê nota muzîkê danî, hemî amîrên muzîkê tê de bûn, bas gîtar tê de bû, drums tê de bû, Orgûn tê de bû, ukurdîyon tê de bû, kemanat tê de bûn, çelo tê de bû. Ev amîre hemî hebûn ku hemiya şinîka pêk ve da piştkirineka muzîkê bo hate danan bi şêwazekê gelekî ya akademî. Hunermend Mihemed Arifê Cizîrê û pidiriya hunermendê di cihê şanaziyê ne ku ev gernûke jî em dijbestina xwe li ser muzîka kurdî bidên rawestîn em pêdiviye careka dî li wa vegerîne be. Careka dî li we vegerîn cihê şanaziyê ne bes nahiya Di ya vê akademiyê de ku bêjim yê akademî bi jenîna xwe, bi dengê xwe tê bêjim hete bersiv. Nexêr eger bibe rast bû. Bel. Mamosta demê me yanî du sê deqekê dimayîn. Ez hez dikem em bi hev re nizam ka hûn yê gel min in an ne. Hez dikem tu bo me parça şerekî bixînî gel parça muzîkekî û em dê Xatira xwe ji bînera jî bixwazin, bînerên hêja ev xelekeka çên bijin taybet bo digel va her du berêza heta em û hîn û ji vanek dîtir bimînin şad û bextewar. Meyatiya xwedawandan. Sehra Mona Lîzê yî tu Jan qedera Zînê yî tu Xem dastana Xecê yî tu Vînûsa eşqê yî her tu Ez im pesindarê te ez Ji xwezayîna xwezayî tu Av û avrêj û axî tu Agir û ba û baranî tu Felsefa vejînê yî tu. Ez im Zerdeştê kalim ez. Xwedawendek hevnasî tu, serkêş û hevparnasî tu, kolneder eşqbazî tu, nêrsiwarê cambazî tu, ez im memê eşqa te ez. Efsaneya eşqê yî tu, geş yasmîna rondkanî tu, nas şermîn ya gulanî tu, awirê li hevsilbûyî her tu. Ez im kizgirî û ez. Xwedawenda eşqê tu, eştar û can bêtayê tu, tovê zindîbûnê tu, çand û hêlîna minî tu, ez im her şeydayê te ez. Sembolana hîtayê tu, Kiç ahûra mezdayî tu, hevnas û externasî tu, sarêş û afirênerî tu, ez mavistaya te ez. Vêsta gir perêsî tu, germ û pîroz fehristî tu, ji gelên aryan helistî tu, niqroska çavên mestî tu, ez im agirê nîrojê ez. Xwedayek tirs û lerzî tu, xwîn riştinê yek terzî tu, bi kok cewherê xwe berzî tu, xerzî kerb û kînêyî tu, ez im aştîxwazê te ez. Xwecihiya xwedîniyêyî tu, rûnas û stêrnasî her tu, lanka şaristaniyêyî tu, vejîna nû hêkalî tu. Ez im mêrvanê cûdî ez. Dayik fîda dayikîniyê yî tu. Xwedaya çandiniyê yî tu. Revoka nêrbaziyê yî tu. Li binga û hespê zoriyê yî tu. Ez im jin jîn azadî ez. Tu hêza Gilgamêşî tu. Nîv xweda û nîv mirovî tu. Dastanek pir wêjeyî tu, ruhdayînek dêrînî tu, ez im Cizîr.